Navê min ji xwe Bêrîvan Hisên, hevseroka Şaredariya Dêrikê. Projê me wek yê jin di şaredarî de hatî pêkanî wek bajarê Dêrikê. Çar projê me yê beriya niha hebû. Projeyek ji wan Merkeza Ada bû. Ew Merkeza Ada jî ser perwerdeyê me dayîn perwerdê ser hasûb in. ICDL bernamecê wê em didin. Ser bernamecên hendesî ne em perwerda vedikin. Ji derveyî wan jî em ser ê ziman, zimanê îngilîzî ye, zimanê elmanî ye em wî milde jî dixebitin. Perwerdeyê dî jî me hazirî wê kir, perwerda bermecê luxewî li esabiyê. Ev yanî ew merkez jî hinekî bi şiklekî ji bo alîkariya kesên ev fiyetên şab ê bi emr kiçik em wa bihtir dixwazin wa fêrî va maharata bikin, va xibreta ji wa re çê bikin ji ber bikaribin tevlî şixul bibin, tevlî ji bo kara ji xwe re bibînin. Em tiştekî remzî ji bo wa distênin ji xwe. Em mamosteyên bara eqda çê dikin û em gorî wê perwerde gorî hejmarên şagirtên ku navê xwe dinivîsin em wisa perwerdeyê xwe dest pê dikin. Merkeza me hedanekî ya zaroka heye. Kulîlkên Rojava hene. Hejmarê mamosteyên tê de ku perwerdeyê din wek murebî yê ku zaroka xwedî dikin çar murebî me tê de hene û yekî rêveberî ser disekine. Wek bêje hedef armancî ku derxistina wê avakirina wê projeyê bi piraniya xwe ji bo ev dayikên me yê ku di saziya de kar dikin. Heger şaredarî de be, heger di mamostetî dikin, heger va muesesatê me yan sazî me dî de kar dikin, cihekî ji bo zarokê va bê peydakirin. Ji heşt heyvî hetanî sê sal, çar sal gorî rewşa wa dayika em tê de digirin. Niha sih zarok tê de hene û carna hinek dî jî zêde dibin dan dibin sih û sê zarok jî carna. Tê de ew murebî Ew kesên ku li wa guhdar dikin, hay ji wa dimînin heta dayikê wa ji kar vedigerin. Projeyekî dî metama çarçela hebû wek cihê xwaringehekî. Ev proje jî ê ku berê de hebûn. Proje hedefa vê projeyê ku ev ji xwe hejmarek dayik yan kesên ku bizanibin xwarinê çêkin ji bo derfeta kar em ji we re peyda bikin. Û ji dervayê wê jî him kesên ku nikaribin yan nizanibin de xwarinên evê me yê em bijin yê şebî yê folklorî berê tên wê derê telebatê xwe dinivîsin ew ê xwe dikin û em gorî wê em xizmeta we pêk tînin. Li wî meşrûyê de jî wê projeyê de jî pênc jin wek ê ku tê kar dikin. Di du jî rêveberiya wê dikin. Sibehê heta êvarê dimînin te ser du dewra em tê danê ew rêveberî tê de dimînin. Erkê xwe navbera xwe danê wisa parve kirine. Projeyekî dî me hebû, proje me di sala par de hat vekirin, 2022 hat vekirin. Ew proje jî wek bernamecî Ehlen Simsim e. Navê projeyê bi xwe hêviyên zarokan e. Tê danê zarokê bi emirê sê salî hetanî heşt salî tê de cihê xwe digirin yan em wa digirin. Çar yê ku perwerdê didin va. Çar mamoste tê de hene û du rêveberî jî tê de hene. Ew jî ser du dewama tê şixulandin. Dewamekî jê em bêjin sibehê heta nîro e û ji nîro heta înî êvarî ye. Ê sibehê ev kesên zarokên piçûçik ê ku naçin dibistana, ê sê salî heta pênc salî hê naçin dibistana ev tên girtin û ê pê şeşê hetanî heştê dewama piştî nîro ji ber dibistanê wan jî wî demê xilas dibe tên perwerdê xwe dibînin. Ev perwerdê va jî ser çawa terfîh ne em bêjin. Şixulê leystokê zarokan e, çawa bielmênin hinek tiştên ku em bêjin şixulên desta meselen, stran in, herekat in. Hem tu çawa behsa zarok xwe çawa îfade bike wek bêje îhsasê xwe heger hestê xwe bide xuyakirin, çawa ez aciz dibim, çawa ez dikenim, çawa ez digirîm wa dide ew kirin. Yanî ji ber ev proje jî girîngiya wê çawa ye ji ber Zarokê me di deh salê şer de derbas bîne. Hinekî tesîr nefsiyeta wan hatiye kirin. Ji ber wekê me xwest ev jî bi tensîq navbera me û munezema IRC de heye. Ewa hinekî perwerde dan va mamosteyê me û wisa hat bernamec hat vekirin. Pênc difaa ji pênc dewre hatin texrîckirin, hatin xilaskirin perwerda xwe. Niha wek difaa ku vê carê me girtî em ser sê heyva ya wa dirêj bikin. Û him plansazî ya me heye ku em li gunda de jî dest vê projeyê bikin. Ji ber ev proje jî zarokê gunda jî di her demî ji va tiştên wisa mehrûm dibe. Em ê vê ca çawa em ê yekî muteneqil çêbikin, yekî ku gerok bigere. Hinek gundan bixin hedef, zarokê wa gunda jî bikaribin îstîfadê jê bikin. Ew jî di gorî celsatê wê 15 roja wê dirêj bike. Em jî niha di haziriya wê de ne me hîn dest pê nekiriye ew gave. Ji dervayê wê jî perwerde ji bo dayik û bav jî di wê eynê wê merkez de tê dayîn. Ev dayik û bav meselen çawa bikaribin di zarokê xwe re nê bikaribin danûstandin bikin, bizanibin qusîrek vê zarokê de heye, bizanibin çawa nê wek bêje sîstemekî yan danûstandinekî bike heta vê zarokê bikaribe nîzî xwe bike. Ji ber wê kê çend aliya de nê yanî ew merkez tê tê meşandin. Ji dervayê wê jî wek hemla ku me 2022 kirî hinekî me pêşengtiya ku çandiniya dara danê me pêşengtî kir wek jin. Him jî me ji bo komînan hû me hazirî kiriye. Em plansazîkî me di komîna de jî hê. Hinek dî bernamejî ku hatîn dayîn em çawa sîstemekî baş ku jin rastî di şaredariya Dêrikê de ne bibin mînak. Ji ber hemî piraniya mektebê me bi rêvebertiya jin tê kirin. Em bi jin malî bigire, dîwan e meselen, mektebê me yê uqûd û qanûniyê heye. Ev piraniya wan jin hejmar xwe tê de digirin. Niha em duyî milî de dixebitin ku rastî jî ev jine bibin bersiv ji bo her tiştî û sîstemekî baş ji bo belediya Dêrikê em deynin. Ji xwe wek belediya Dêrikê heye û çar beldatên wê yê fer'î hene. Biletê me yê gundan e. Ew jî rojane tensîqa me heger me lê danûstandina heger me lê ku em bikaribin çiqasî alîkariya we bikin. Di wî milî de nê jî em danûstandinekî heye ku milê sîstem de, milê ku çawa kar, xebat bê meşandin bi şeklekî rojane ev tê meşandin. Him ji bo zêdekirina vê vê hevgirtinê ew vê danûstandinê Wek bêje di her heyvane em civîna xwe ya tekmîla wek yan rêxistinî em datînin. Hem belatê gunda jî tevlî dibin. Her beşekî çi kar hatiye kirin, zehmetî ku tê de tê girtin. Em di wî milî de nê jî hinekî nîqaş tê kirin. Û niha wek şaredarî me di bernamecê me wek belediye te bi şekleke am de heye. Bernamecê me milê perwerdê de ne. Yanî ev jinê ku tê de cih digirin çawanê bikaribin di gorî sîstema me heyî, gorî rewşa ku berî niha em tê de derbas bîn, çawa bikarin wa kêmasî û kêmasî wek kurt û kêmasî ku bar derdikevin em telafî bikin û em xwe pêş bixin di wî milê de ne. Ema wek niha me projeyê me yê ku 2023 Niha şixulandinek yan em di alî ku ev karên ku li pîşe me heyî em pêş bixînin. Ji dervayê wê niha ji xwe heştê adarê jî li pîşe me. Em hêj niha va li her kesî, li her jinekî, her dayikekî em heştê adarê em pîroz dikin. Bi hêviya ku em wek jin serkeftinên gavên herî serkeftî bavêjin. Û rastî jî em bibin pêşeng ji bo him jinên di Rojava de, jinên Bakur Rojhilatî Sûrî, jinên Sûrî û jinên dinyayê jî em her tim bibin pêşeng ji bo wan. Wek bernamej, wek plansazî ku me dayî pîşiya xwe, wek şaredariya Dêrikê me gotiye em ê ziyareta hinek dayikê bi emr mezin ê ku rastî ji me re manewî ne. Gelekî em ji bo wan em çiqasê bikin keda wan heye û em dixwazin keda wan bidin pêş jî her demî. Yanî em ji bo wan em ê ziyaretê wan bikin. Hem hinekî ew ê behsa ku jiyana xwe çawa derbas kirine, zehmetî ku tê de jiyan kirî çawa bûn meselen. Niha em di vî milî de nê em ê çend dayik wisa hazir bîne em ê bi wan re nê ew bikin. Û him jî em ê wek şiklekî ku manewî em darekî di hewşa we de bi wê dayikê re em darekî di hewşa wê de biçînin. Yanî em haziriyê vê dikin wek bernamec. Ji dervayê wê niha em ê dest bi perwerde semînera bikin. Sîstema hevserokatî çawa ye û çawa gereke bê meşandin? Hinek zeîfatî te dî cîna derdikevin ji ber em pêşiya wa zeîfatiya bigirin yan pêşiya wa kêmasiya bigirin niha hazirtî semînerên wisa jî dikin. Him jî wek jin li vê derê me hemletê paqijiyê em bêjin me dest pê kiriye. Ew jî dîsa pêşengtiya jin û dayîna dara jî him pêşengtiya jin wê bê kirine. Niha em di vê ewê de em dixebitin. Bernamecek giştî ser asta em bêjin herêma Cizîrê hatî danîn. Muntedak heye. Wê demê danê ew jî bo gorî bernamecê wê wê dayîne. Hem tê danê wê sîstema hevserokatî wek mehwerekî esasî wek bê nîqaşkirine. Û ji dervayî wê jî ji bo jin di belediyê danê ji beriya niha çawa bû, niha çawa ye di wê milî danê wê bê nîqaşkirine. Ema wek şaredariya Dêrikê em bêjin gavên esasî ku em niha em wek em dest pê dikin ji dervayî va ku me yê tiştên me gotî niha em hazirtî ku em civînan bi hevserokê komîna re ne em bigirin hevserokên jin. Di wa jinên di wê komînê de ku dimîne pêşxistina em bêjin kompratîfên jin ê piçûçik. Meselen gelek dayik hene em bêjin hing ciya danê karên desta zanin, karên dirûtinê dizanin. Yanî karên wisa ne êdî em hêdî hêdî bi wan re nê can hinek alîkariyekî wisa piçûçikê te de ew dikarin wî karî bifeelênin yan pêş bixînin. Niha em di wî milî de em dixwazin yanî heta ji me bê em va jina him bibin xwedî kar, bikaribin milê xwe yê aborî de nê pêş bixin, bikaribin milê xwe yê aborî yanî ji ber gelek zehmetî ku me re derbas dibe nûcana jin meseleyê hewcê me aborî ye ji ber wê yekê ji bo her tiştî qebûl dike yan hing tişta ser xwe qebûl dike. Ê me ji ber wê yekê em dixwazin va proja hîdî hîdî bi komîn komîn em dest pê bikin. Gorî şirotê ku em bikaribin yanî em vê va tişta bi alîkarî bikin em ji sindoqa jin hinekî wek kompratîfên piçûçik bên darxistin jî. Di dawiya danê ez dîsa nê bi xêrhatina we dikim û dîsa ez dibêjim heyva adarê li pîşa me ye heştê adarê ji niha van em li her kesî pîroz dikin û bi hêviyên ku em rastî jî em bibin pêşeng ji bo hemî jinan û jin jiyan azadî.